Dem û dewran. Em berê piçûk bûn, em çûne qirş û sergîna. Ew xweşiya berê niha nîna. Em îro nema zanin em kî na. Bi ser de dibêjine ma win Elmanî na. Ev emir çû bi izyet û rezîliyê, dem bû dema siqî û nexweşiyê. Tiştek nema me li vê dinyê nediyê, gelo ma mê bînin îda xweşiyê. Xeber naçê îro kur û keça min, ez tenê mama kesek nîne li ba min. Bi xerîbiyê bi ser de şika pişta min, xwediyo ev çi derda te da min. Zarok no wilo nekin, kultura xwe ji bîr nekin, pişta xwe bi Elmanya û pera germ nekin, li xwîşka Meryem meyzekin. Roj baş, herzlich willkommen zu eine ganz ganz neue Video. Wir machen heute für euch eine ganz einfache Süßspeise. Ja, deswegen bleibt bitte dran bis zum Ende. Genau. Em a dixwazim pêşî berî ez dest ez îro tatlîkê ji we re çêkim hesaniya Xwedê hê mêhvanê we bi rê de hûn dikarin dest pê kin. Bi hindik malzema çêdibê. Ema berî wê hermetekê ji min xwestibû û gotibû wê helbesta xwe dîsa bixwêne. Yekê, ya ku min ji bona welêt yas kiribû piçekî wilo. Min berî niha jî ev helbest xwendibû ema dîsa jî dixwazim ji bona xatirê wê xaltîkê ez bixwênim. Xaltîkê ez destê te maç dikim ji vê dê heta bêniza tu li ku dironê û li min bihisêne îşela tu li vê vîdeoya min meyzênê ji bona xatirê te ev helbesta min tê ji te re. Dem û dewran. Em berê piçûk bûn, em çûne qirş û sergîna. Ew xweşiya berê niha nîna. Em îro nema zanin em kî na. Bi ser de dibêjine ma win Elmanî na. Ev emir çû bi izyet û rezîliyê, dem bû dema siqî û nexweşiyê. Tiştek nema me li vê dinyê nediyê, gelo ma mê bînin îda xweşiyê. Xeber naçê îro kur û keça min, Ez tenê mama kesek nîne li ba min. Bi xerîbiyê bi ser de şika pişta min, xwediyo ev çi derda te da min. Zarok no wilo nekin, kultura xwe ji bîr nekin, pişta xwe bi Elmanya û pera germ nekin, li xwîşka Meryem meyzekin. Gelek gelek spas xaltîkê weke min gotî te ev helbesta min xwe şîra min xwestibû min xwend ji te re îşelah tu biecibênê. Mey. Ez nikarim Almanî übersetzen kim für unsere deutschen Zuschauer. Also das war das war so, also wir leben jetzt in Deutschland, aber wenn wir zu Heimat gehen, die sagen sind sie sind sie Deutsche irgendwie, die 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 behandeln uns als Deutsche irgendwie. Ah nee, Méi. Aber wenn wir hier sind. Werden wir als Ausländer. Genau, ne, ne, wenn wir hier sind, dann wir sind so wie Ausländer behandelt und deswegen. Ei méi, fir Deutsche sind wir Türken, fir Türken sind wir Deutsche. Ja, so ungefähr. Also, ne, und diese Gedichte, also erzählt wirklich meine Kindheit bisschen und auch Leben, wie man, wie, wie mein Leben wirklich schwer ist und wie Wahrheit ist, das ist keine Witz Leben. Also Leben ist keine Witz. Wirklich. Also man, wenn man nach 30 ist, man versteht das. Warum nicht 20? Mit 20 man versteht das nicht. Also Yanî ez niha fêm nakim. Ho tiştekî fêhm nakî. Yanî ez niha fêm nakim. A ji ber ku hêt bît salî. Got ho bû sih Sih û pênc nû serê min ho li hedat dikevê, min ho gelek tiştan nû fêm dikê, nû mirin tê bîrayekî. Heta min ho gênc e min ho dibê qey min ho namirê mesele yanî. Ji ber wilo ev şîra xwe ji bona wilo ungefeya heyatê yas kiriya. Neyse ez niha naxwazim rokekê zê behsa va şîrê xwe jî ji we re kim. Ema ne îro. Temam ka ez wa hilênim û deka vê ca em dest tatiya xwe kin û ez malzemê xwe ji we re bêjim. Hier seht ihr die ganze Zutaten jetzt für die Süßspeise. Ev nakê hûn dibînin fistiqê me hene. Pistazien, aber nicht ganz gemahlen. Û ev jî gîz in, min bilo piçikî ema min ne hûr nekirine hûn dibînin gir in. Û ev jî nîşasta ye du kevçiyê xwarinê. Speisestärke. Speisestärke û pakêtek marshmallow. Ema min ev ji dikana tirka kirdiye ji ber ku rastî li dikanê elmana gelek çikolat û ev şeklê zaroka çika jelatîna berêz di wade ya. Ji ber wilo min ev nakê ji dikana. Tirka aniye yanî îşallah ev nake tiştek nav de nebê. Û ev jî rûn e. Ez ê kevçikek rûn jî ji min re lazim e. Eine Löffel brauche ich nur eine gute Löffel Butter. Û ev jî Hindistan cevîziye hewn dibînin heta em hinek xistiya li gen Kokos xistin. Die haben wir jetzt hier auf dieses Blech verteilt auf die. Hûn dibînin hesaniya aslında ev ne Süßspeise ye. Ev liqûm in. Liqûm çi ne bi Almanî bi Xwedê nizan liqûm çi ne bi Almanî. Türkischer Honig. Honig? Na na na. Min wo dibêjê Türkischer Honig. Ja das weiß ich nicht wie wie heißt auf Deutsch. Neyse wên ha bînin ihr sieht wenn ihr mich zuschauen dann ihr sieht was ich mache. Tamam dekawen vê ca em dest pê. So me qilkeke em heye destê min şewqî çekî. Me kevçikî mî xwarinê rûn eine Löffel Butter tamam. Ber bû tama kevçîkek bes e. Bila bi helhê em ên ha vê ca em ê pê xist bin. Bila bi helhê vê ca em ên ha vê ca marshmallowê me. Kemey pakêteke hê dev çend gram e? Taqen ez gena û ji wan re bêjim 150 gram e. Wek em gotî me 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 wê rojê pakêt me bi çikolata kirîbûn yê ku nû hatina Almanya belkî yaziyê nizanin. Carê li wa dîqat kin bi rastî goşt çika jelatîna berêj wa dê daqen hûn zanibin. Neke zarokê xwe. Aslında vî qasî ve çima ez bê Süßspeise? Ev liqûm in. Navê va liqûm e. Na na ne Süßspeise ye liqûm in navê wa. Mê liqûma çê. Tenha mekzênin. Heta halo marshmallowê me qenc bihelhin. Hewnî dibîn mey ocaxa min kême jî mey ha halo kême jî çikî min kêm kiriya hêdî hêdî mey û li vir jî dibînin ev nîşasta min bû ji şterke di kevçiyê xwarinê û ha halo min nîv qedih av qediha klasîkê avê ne hema ji nîvî bêhtir te hindik xistiye û min piçikî diyê zên haximê peşik kedî û ez ên ha nîşasta ava cemidiya taqene hûn zanibin ava ez ên ha nîşasta xwe berdimê û bi çetel levxim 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 heta bixime wilo weke avê û ez ên hayî de berdime nav meşmilê xwe hûn ên ha bînine me hêdî hêdî. Tamam ey findiq fistiqê me ey ku heme helihan gwîzê me. Her du me berdanî levxin qenc pêşî. Halo bînin. Tamam deka vêca em ên ha vêca jelatîşka xwe çêkin. Aslında jelatîn jî Ihr könnt auch çêdibê. Gelatine reinmachen. Ama ez ê min got ez ê nîşasta qulanî bikim. Weil das kommt jetzt gleich auch im Kühlschrank. Meys. Levxin halo qenc. Hazên ha hino hino Xwe nav liqûmê xwe. Ha halo carekê tevdim. Rehmkê me mirandîne çima reş e? Hêdî hêdî halo. Rehmka pêxe û Meys. Tamam hezî halo hêdî hêdî berdimê de. Tamam de basa vê ci. Aha weke sê deqa kelî may tepsîna min hebû min binê wê Hindistan cevîzî lê xistibû. Aha mê vê ca berdina cih de may. Û em ên ha îde got çikî sar bû em ê xine buzdolabî. Bismillah. Tamam min xiste tepsîna xwe vê cezê piçikî niha Hindistan cevîzî dîsa li ser werkim. Min xistibû bin de jî ez ê bi ser jî werkim. Û em ê niha îde got piçikî sar bû. Das lassen wir jetzt abkühlen Em im ê Kühlschrank. weke sê çar saeta xine buzdolabî de. Für drei, vier, fünf Stunden. Je länger, desto besser. Erê. Heke wextê we nebê û karin bixine bûzdikê de jî. Îde zû ê Bûzdikê çima? Yanî daqine bicemdê wilo xwe ji kev dû bigirê. Tamam îde heta go cemidî îde emê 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 qutkin emê şanî we din. Tamam deka tatliya me me zêne bi xwedê me saetekê hişte di bûzdolabî eme win çêkin du saetê xweş bihêlin. Ya me ji ber ku em ber qemera ne em gelekî nikarin bihêlin îşê min heye. Belo hawnên ha bînin. Ez ên ha çilo vala jî kim. Halo tepsîneke we hebê. Vala kinê da deqekê dorayê çêkim. Tamam. Min çêkir vêca. Ha halo çike waya pehn hebî hew wilo bi dorayê re bibin nehew kêr piçikî xira dikê ha çike halo xweşik çêdikê. Tamam. Ka vêca. Scheiße. Qeza çêbû Xwedê zanî ji destê min şewitî qisûrê demê tê niyanî ya we bê tiştekî pehn tepsînê min xwest ez ser vê çêkim ema çikî divê dora xwe bipaqij kim neyse xem nîne ka dê niha pêşî şanî we dim ez ê nû xwe paqij kim tamam heval wê hinekî dî jî bi ser werkin tamam ka vê demê niha ez dora xwe bidime hevî demê qut. Tamam. Me dora xwe da hev qardeşim. Tamam. Ha halon bîn ka hêde ez dixwazim hêde hêde parçekî dî. Parçekî dî. Çikî hê ji ber ku me zêde nehişte di bûzdolabî de ya xwe. Di vavê weke min gotî 3-4 saeta Vê bûzdolabî de mênê. Ema ya me wextê me nîna. Xwedê min saetekê tenê hişte bûzdolabî de. Lê şanî we di min bînê çi xweşik çêbûwe dorayê. Wa halo piçikî dî hê jî çîkê pê werkin. Halo tiştek nema jê tê artiq nebe yê xira jî bê tiştek pê nayê. Halo bînin. Danê min niha qetek ji vê ka ka ez vê bavê ji me devê te. Danê heyata. Ay zanê weke çiya? Carê helîl hebû. Ceme helîl. Ha te'mayê weke ya helîlê ya. Ez xwe qut kim ji hûn li gora çika xwe qut kin kêfa we ji çilo re werê mesela. Yani mesela ha. Ay çiqa xweşik çêbû. Dun çêbû. Çikî zirav çêbû ya min ji ber got me pakêtek marshmallow çêkir. Got marshmallowê min zêdetir bana tabî min î hê stûrtir. Çikî dî got win çêkin yê me 250 gram bûn. Win bixine 300 yan 400 gram marshmallow. Û çikî î de tepsîna xwe de got rast kir wê çikî qalintir çêbê. Ê me çikî zirav çêbûn weke min gotî. Got me hindik çêkirin. Min tenê xwest ez vê tarîfê şanî we jî dim. Hesanî ne bi Xwedê vê gamane we dî vê ga çê dibê, bi hindik mezema çê dibê û ne mecbûr in jî fistiq û gwîza tevlî hev jî kin. Kêfa we çi kuncî jî dikevine nav de. Hûn karin kunciya jî ji xwe re bixine nav de. Yanî yan hûn kêfa we ji çilo re kîjanê re werî. Ha halo me zine zerka me jî heya me ji xwe dixine zerkê de halo eyn liqûm in û dibînin. Em ên ha hemûa ji xwe re halo çêkin hûr kin. Wek em gotî me nema tiştek ne bê xirabê nema xirab bê. Tamam. De kamey me halo em dixine zerka xwe da me îro liqûmê marshmallow çêkirin. Bê qey we ev tarîf belkî hêl ti dere dî nedîtibê. Te tam kir yek? A wela min qetek xwar bi rastî bêhna helîlê ji war tê gelekî xweş çêbûne weke min gotî. Hûn jî çêkin vê tarîfê hesaniye bi marshmallow. Weke min gotî min marshmallow min ne ji dikanê Elmana kirîbûn ji ber ku çikî jelatîn di wa de ye. Weke min gotî îro min ev tarîf ji we re çêkir datliyê bi marshmallow. Hûn jî çêkin bi rastî gelekî xweş çêdibin ji mêhvana re gelekî meqbûl in. Û te çilo te çilo dîtin? Das war lecker? Ja, ist halt einfach, ne? Und schnell gemacht. Ja, ne? Genau. Also ich finde auch das ganz einfache Rezept Aber nachher und muss ich sehr weg. lecker. Ê tabî yanî yê hijê jî bikin hene yê hijê nekin jî hene yadî. Ema me zê nehewcê mo ji qawifa jî li qûma bikirî. Mo karê bi xwe jî li malê çêkî. Ha got mo li qawifa dibînî mo dibê a mo çilo va li malê Yanî yê çilo li mal çêbin halbikî hesanî ne hewnî dibînin û weke min gotî ne tenê gwîz û fistiq dikev û nikarin bixine nava we kuncî dikevine nav kêfa we ji findiq findiqa behîvtirka hûn kîjana bixwazin nikarin bixine nava we de û îşallah ev vîdeoya me bi dilê we çêbûbê. Erê. Na. Û li me meyzên bi xêra xwe li vîdeoyê me taqîb bikin, me abone bikin û TikTokê de jî bi xêra xwe desteka xwe ji me qut nekin û bibine abonenta me ji ber ku artiq em TikTokê de jî aktîf in û. Name und alles verlinken wir unten in die Infobox. Temam de bi xatirê we hêdê emanetê Xwedê bin.